Radyoguhdarên delal, îsal 22 Nîsanê 120 saliya ronayîdîtina rojnameyê Kurdî ya pêşin bi navê Kurdistan temam bû. Her wiha wekî tê zanîn rojnamegeriya Kurdî bi rojnameya Kurdistan dest pê kir. Rojnamegeriya Kurdî 120 sal berî sirgûniyê di 22 Nîsana 1898 de paytextê Misrê li Qayîrê ji alî Miqded Midehat Bedirxan ve hate derxistin û heta roja îro berxwe dide. Navê rojname Kurdistan bû. Rojnama Kurdistan tîpê erebî derkete ser saynaya dîrokê. Rojnameya ku şêla Miqdad Mîdhat Bedirxan ve dihate derxistin, ji ber zextê Osmaniyan piştî hejmara şeşan şêla kurê Bedirxan yê din Abdurrahman Bey ve ji nêvayê veşana xwe domand. Hemû hejmarê Kurdistan tevayî kurdî bûn, hin jî kurdî û tirkî bûn. Û ji ber meniyên siyasî û ji ber qedexekirina cihê çapkirina rojnameyê gele car dihate guhastin. Hejmarên yekê heta pênca Kayîrê, şeşa hetanî nozda Jenêvayê, ji bîstê hetanî bîstsîya careke din Kayîrê, hejmara bîstçara Londonê, ji bîstpênca heta bîstneha li başûrê Îngilîstanê û hejmarên sî û sîyekê dîsa Jenêvayê hate çapkirin û veşandin. Piştî Mîthet Bedirxan Beg, Evdirehman Bedirxan Beg xwe da bin barê derxistina rojnamayê, di 47 meh û 22 rojan de sirgûniyê di rewşeke dijwar de 31 hejmar hatine veşandin. 13 Nîsana 1909 salê de Rojnamaya Kurdistan ji aliyê dewleta Osmaniyan ve hate girtin. Miqdad Bedirxan bi xwe sedema derxistina Rojnama Kurdistanê bi vî awayî dide diyarkirin. Li dinyayê li gelek gund û bajaran de dibistan û rojnama hene. Bûyarên li dinyayê diqewimin di van rojnamayan de têne nivîsîn. Lê mixabin Kurd rojnamayekê bêpar in û nizanin dinyayê de çi diqewime. Loma deriya Xwedê de min ev rojnama ha nivîsî. Bi îzna Xwedê ji niha pê ve di her 15 rojan de ez ê rojnamayekê benivîsim. Min navê vê kiriye Kurdistan. Di vê rojnamayê de ez ê qala qenciya zanyariyê û tê gihîştinê bikim. Li ku derê mirov fêr dibe, ku derê xwendingeh û dibistanên qenc hene, ez ê nîşanê Kurdan bidim li ku derê çi şer dibe, dewletên mezin çi dikin, çawa şer dikin, ticaretiyê çawa dikin. Ez ê qalan hemiyan bikim. Çawa min got gudarên delal, Rojnama Kurdistan rojnama evlin e dîroka kovar û rojnamên kurdî de. Di tevgera rizgarî û azadiya miletê me de Rojnama Kurdistan û kovar û rojnamê kurdî ye mayîn roleke mezin lîstine, dilîzin û hê jî wê belîzin. Ewan nikarin vê hejê cida bin. Hejmara evlin de Miqdad Beg Bedirxan banga gelê Kurd kiriye ku zarokên xwe bişînin dibistana welatên der bidin xwendin piştgiriyê bidin. Daxwaza wî boy milet pir in, di hejmara rojnameyê ya Sisya de ev dinivîse, Mirov çiqas miletê xwe hez bike dîsa jî ber nezaniyê ev nikare ji welatê xwe re qencê bike. Rojnama Kurdistan rojnameke çandî û edebî bû. Tê de afirandinê klasîkê me yî mezin Ehmedê Xanî, Hecî Qadir Koyî yê vayîn dihatin çapkirin. Di warê pêşketina zimanê kurdî de rojname roleke mezin lîstiye. Radyoguhdarên delal her wiha çawa min va pêş de agadar kir, roja 22 Nîsanê wek roja rojnamegeriya kurdî tê pîrozkirin. Ji sala 1967 wekî destpêka rojnamegeriya kurdî hatiye qebûlkirin û her wiha vî awayî jî tê pîrozkirin. Cê dilşadbûnê ye wekî Kurdistana Azad bi gelek çalakiyan vê roja giring û bi xwedî naverokek taybet tê pîrozkirin. Li Hevlêr, Kerkûk, Silêmanî, Dihokê, hemû deverên Kurdistanê û dervayê Kurdistanê jî ev roj bi gelek çalakiyan cuda tê pîrozkirin. Her çende îro bi sedan rojnamayên kurdî û televîzyon û radyo û malperên elektronî hene û em bawer in paşerojê de wê hê zêde bin û em hîvîdar in ev bîranîn bibe sedema pêşxistina rojnamevaniya Kurdistanê. Em jî rojnamevanê malpera û radyoyê re teze hemû rojnamevanên kurd yên ku ji bo karê xwe yê profesyonalî şehîd bûne û herwiha serkaniya rewşenbîriya kurdan Bedirxaniyan ji bo vê bûyera girîng careke din bi bîr tînin û bi salvegera rojnamegeriya kurdî hemû rojnamevan û kedkarên çapemeniya kurdî pîroz dikin. Veşanê dane radyoya Rya Teze. Ramusanek tedamin Edini tigihamin Gaver padişahamin Dil hoş bike bidini. Ramusanek tedamin Edini tigihamin Gawer padişahamin Dil hoş bike bidine Ezim mehmet zindan Giredayı bendan. Tübügremu mufindan Werderxenim tüzine Lelezine Lelezine Werderxenim tüzine Lelezine Lelezine Werderxenim tüzine Werderxenim tüzine. Tenê ez te dixwazim Di ber te de ku razim Bilind û serfirazim Ez dê çikin bêjinê Tenê ez te dixwazim Di ber te de ku razim Bilind û serfirazim Ez dê çikin bêjinê Feradimi süturim Li ser çiyan dizurim Ji te çiqasî dûrim Didil dijî şêrînê Şêrînê, şêrînê Didil dijî şêrînê Şêrînê, şêrînê Didil dijî şêrînê Didil dijî şêrînê. Lelezine, lelezine, Werderxenim tüzine, Şerine, şerine, Didil dijî şerine, Werderxenim tüzine, Didil dijî şerine. Guhdarên ezîz, veşana me îroyîn temam bû. Careke din dîsa li ser wî nav û nîşanê em ê rastî hev bên. Amadekar û rêvebira bernameyê Bêlas Turkiye. Hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.